Belê temaşeya şowa dawiya hefteyê dewam dike. Belê me got îro gelek mêvanê me yên rengîn, mijarê me yên rengîn hene ji alîkî ve ku mêvanê me tev ji Wanê ne, ji xelkê Wanê ne. Ev yek jî girîng e. Em ê pêşî me gote em ê di derheqê sifreya Wanê ya bi nav û deng ya meşhûr em ê li ser vê yekê biaxivin. Di wê sifreyê de kijan cûreyên xwarinan heye? Gelo taybetmendiya em bibêjin taştiya Wanê çi ye? Ji taştên din cudatiya wê çi ye? Ez bawer im vêga temaşevanê me jî dibêjin Cananê di destpêkê de got taştiya xwe nexwin, em ê bi hevdu re bixwin. Bibêje heta vê saetê, saet bûye çend? Em ê taştê bixwin fe te ji me te me birçîna kuşt. Lê belê sifreyek wiha li benda me ye ku bîstek din em ê yek bi yek ji we re bidin naskirin bi mêvanê xwe bi kî re binêrin ka binêrin. Bak hele bak. Bak hele bak. Bak hele bak. Bi vî şeklî navdar e Yusuf Konak gelek navê xwe daye bihîstin. Di vî warê de navekî gelek rengîn û gelek bi nav û deng e. Wek em bêjin ji paytexta Wanê ya paytexta Taştê ya Wanê hatiye ne sa? Taştêxane, her bêjî Wan, her bêjî Taştê, her bêjî xwarin, Tişta her bijî wan, her bijî wan. Her bijî, her bijî, her bijî xwarin bi ji xwe re disten. Ez dixwazim demildest dest bi xwarinê bikim mêvanê me yên din jî ku serkeftinek mezin ji bo welat ji bo Tirkiyeyê anî Bahar Atalay di em bibêjin pêşbirkên di kupayên cîhanê yên di beza çiyê de wekî temaşa wan jî em bibêjin em wek welat em wek Tirkiye evîndarên futbolê ne. Bi rastî her çiqas em wiha evîndarên futbolên bin jî em pêşbirkên hem di kupaya cîhanê de hem jî lîstikên olîmpiyatan de em bi awayekî baldar bi hezkirinek mezin yên atletîzmê jî temaşe dikin. Heta demên dawî jî bi rastî beza çiyê baş nedihat naskirin hem li cîhanê hem jî li Tirkiyeyê lê belê bi serkeftinên dawî êdî ji nêz ve nas dike. Tirkiye nas dike û ciwanên Tirkiyeyê dibêjin çima ev nebe xeyala me jî. Bi vî şeklî eleqeya ji bo vê sporê, vê werzîşê jî zêdetir bûye. Em ê di derheqê vê yekê de biaxivin lê belê ev beza çûye çi ye, ev werzîş çi ye, kî tevlî vê yekê dibin, di kîjan parkuran de tên lidarxistin? Em ê hemû van pirsan ji kî bistînin ku vê yekê baş dizanin. Yek em dibêjin yekemînê cîhanê Bahar Atalay û mamosteyê rahênerê Antrenerê Bahar Atalay ku herî zêde destekê, piştgiriyê ew daye Bahar Atalay, birêz Îzzet Batmaz li stûdyoyê me ne û di serî de xêra tên ser çawa re hatin. Sax bî. Belê, em bi hatina we gelek kêfxweş bûn. Ez bawer im em ê gelek sohbetek xweş bi temaşevanên xwe re parve bikin. Pêşî em dixwazin bi taştê jî dest pê bikin. Hûn dibêjin çi? Belê Bahar, serkeftina te gelek mezin e, hemû kes bi te serbilind bû bi vê serkeftinê. Em ê di derheqê vê yekê de biaxivin, hemû kes vê yekê miraq dike ev werzîş çi ye, çawa tê kirin. Lê belê taştê, pêşî em taştiya xwe bikin, zikê xwe têr bikin, paşê bila ziman bixebite. Belê Birêz Yusuf Konak, vêga pêşê em bizanibin Yusuf Konak çima xwest navdar e? 41 sal e vî îşî dikim. Ez Wanê me, Wanê hatim. Evra jî cê me heye, Çanka Yildiz de cê me heye. Qehwaltî çê taştê xwe Wanê de çêbû, taştê ya Wanê ye. Taştê hetanê Amerîkayê çû. Deh 15 dewleta me taştê em çûne festîvala çûne tanıtıma Wanê de. Wan her tişt xweş e. Wan pişîka wê jî xweş e, wan xwarina wê jî xweş e, behra wê jî xweş e. Bi mizgeftên xwe, bi dêrên xwe, bi kelayên xwe, bi wek adeta muzeyek ye. Lê muzeyek ji bo ger re vekirî bê pere, hûn dikarin biçin di wê muzeyê de bigerin. Yanî wan ciyekî ewqas dewlemend e lê belê ji aliyê taştê ve jî gelek dewlemend e. Ji aliyê em dibînin werzîşê ve, sporê jî. Taştê jî yanî axireta dinyayê jî, dinyayê jî Tirkî dibêjin dinyada wan axireta jî îman. Her tişt wanê ye. Me jî qahwaltî me jî qahwaltî me jî taştî jî bo xatira we bo xatira programa we hanî. Me wan hanî vira. Naka wan vira ye. Bira Tirkiye jî mêze bike wan hatiye vira. Em bi hevdu re bira bi Tirkiye re bi hevdu re mêze bikin. Kerem ke qahwaltî Hûn jî kerem bikin. Belê temaşa wan ji em ê bi hevdu re niha gelo taştiya wanê çima xas navdar e. Binê rê ka binê bak here bak. Ava nanê loşe, nanê loşe, nanê loşe. Nanê loşe. Vega em dibêjin bak here bak belkî temaşevanê me miraq dike vega bibêjin. Vega temaşe ke temaşe ke. E temaşe bike binê re binê re bi vî sernavê wek em bêjin. Hemû tiştê xaşî temaşe ke, tiştê baş temaşe ke. Her başî be, her xaşî be, her biratî be, her derbastî be, her camêrtî be, her rindayî be. Saet xweş. Em jî vê yekê dixwazin. Neyse. Bak hele bak. Bak hele bak. Em jî kadem, em jî kadem. Kade kete. Çörek Tirkî. Kade ji Wanê Wanê hatiye. Taybetmendiya wê çi ye? Yanî gelek ciyan vê yekê çêdikin. Rûyê nivîşke, hevîr rûyê nivîşke bi firina dar çêdibe. Belê. Bi agirê dar. Ay bi rûnê nivîşke. Rûyê nivîş, rûyê nivîş. Rûyê nivîşkî ve ye. Ez bê sebir me îdare nakim ez. Qehwatiya me, qehwatiya me 20 çeşît e, 20 nav e. Ji 20 cureyan pêk tê. 20 cure, 20 cure ye. Niha hevalê me gotîne ser. Evaş toyê me ye, evaş toyê me ye. Bira bi tûn gulegatê me hemû sêr bikin. Ji wiha ji wan e, wiha ji wan e. We wan nivîsî. Wan nivîsî, wiha ji wan e. Bi gûzan nav nivîsî. Gûzan. Ka kijan bajarî bûye wisa dike? Eva tu ye. Em dizin tu. Tu. Ji çi tê? Tu şîrê manga, şîrê pez çêdibit, şîrê çêra çêdibit, bi ser agir çêdibit. Eva xisûsî sadece aîdî Wanê ye. Aîdê Wanê bi taybetî em bêjin xwarineka cûreyeka Wan. Eva hingivê moza, hingiv xaşa dermanê dila ye. Dermanê gelek tiştan ye. Gelek tiştan ye. Wek Dermanê hezar dermanî ye. Yek dermanî nîne. Hingivê hezaran ji vê derê bijmêrine bername bixede. Ama qawut qawut em bijin qilîlek. Arê qilînekî bi ser serê em tînin diqilînin arê qilînekî ye. Yanî em vêga hingiv dizanin. Em yên ku ji em bibêjin ji hilberên şîr. Ew ji toraq e, toraqa Wanê. Dibêjin. Ev ya dîsa dubare bikin. Ev ya cuda. Ev mitoxa ye. Ev ya mitoxa ye. Mitoxa arê arê gunda arê gunda hêkê gunda nivîşk. Hêkê gunda rûnê nivîşk. Tevî levdûtxî û arvan. Na na nava rûnda. Rûnda sor dikî. Rûnda sor dikin hêk dike ser. Hêk jî dixî ser. Dike ser. Eva dibe mitoxa. Dibe mitoxa. Evê tu ger hingiv bixwî dibe gencerûk. Ew jî kurmamê wî ye. Xizmên van yani van xwanan de ew jî heye. Hemû kurê hemû hemû hevalê hev in. Hemû hev re dost û bira ne. Dost û bira ne. Bira ji hev din feneqit. Vêga em viya disa dubare bikin yên em dibêjin vêga taştiya Wanê, sifreya Wanê çima ji yên din cudatir e em vê yekê miraq dikin. Yek ji wan jî mitoxe ye. Vêga em yên din zanin vêga em ê disa bidin naskirin wek em dibêjin em hingin zan mitoxe ji rûnê nivîşkê Ji erwan di rûn de hûn dikelin sor dikin paşê jî hêk dixin serê. Yani hêk sade çêneke hêk her kes dikare çêke. Ev jî penîr e. Hindurê penîr de gîha heye. Gîha mendo ye, heliz e, rosto ye, xezal e. Em hatin. Bax hele bax ha mêzeke mêzeke. Ha bînke bînke ha buxe buxe. Kaz bînkim. Dibêjin hin ciyan dibêjin penêrê bi sîr, hin jî dibêjin yên bi giya. Yê sîr, eva sîr e, sîra heqîqî ye. Bîna sîrê jê tê. Rast e. Eva eva Navê navê wî gihayî alfasirî ne Tirkî. Alfasirîn 500 mîlîgram e, eva 503 mîlîgram e. Hemû derdiya derman e. Ev jî derman e. Derman e, derman e. Yani ev sifreya Wanê em bira her kes bere Wanê. Wek reçeteyekî. Her kes bere. Xwişka Cenan, xanima Cenan, tu ez rica dikim bira hemû kes bê Wanê da. Wan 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 sekî pir xweş e. Wan pir delal e. Wan pir ezîz e. Wan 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 İngilizce bîr e. Erê. Wan dünyayê de zimanê mezin İngiliz bîr e. Belê. Kurdî jî wan xweş e. Tirkî jî van güzel, kahvaltı van da güzel. Wek tu bêjî bîr numara ye. Êjî bajarên din ê xemgîn bibin. Vêga welatê me yên bajarên din bibêjin. Xuşka Cenan Nevîşk. Vêga birêz Yusuf em viya meraq dikin kekê Yusuf. Vêga me got penêrê bigiya yê herî navdar. Vêga dema ku em dibêjin taştiya Wanê. Aynen. Pêşî çi tê bîra meriv? Penêrê bi giya. Vêga ji alîkê din ve kîjan ez dibînim cur bi cur giyayên din hene. Kîjan in? Sîrîm heye, heliz heliz heye, mendo heye. Yekî cehtirî, nane cehtirî heye, cehtirî heye. Ewa hemû çiya çêdibe. Hemû çiya çêdibe. Pîrekê me diçin diçinin tînin. Ewa hemû kî destê nan destê wan neyêşe. Ewa hemû emekê pîrekê me ne. Pîrekê me zîrek in, pîrekê me xweşkok in, pîrekê me xebatkar in. Çiqa jêhatî ne, çiqa kedek mezin didin. Em bi hêsanî dixwin, lê belê Zehmetê mezin ew dikin. Ew dikin. Eva îşê pîreka pîrek çêdikin, destê wan neyêşe, pîrek çêdikin. Saetê wan xweş be. Saetê wan xweş be û giya çiqa em girîngiyê didin vê yekê. Vêga di dema em bibêjin Kurdan di dema Sovyet em bibêjin sirgûna Sovyetê ya mezin de gelên wê derê dema Kurd hatine wê derê naz nakin. Bi hevdu zimanê hevdu jî nizanin, fehm nakin. Ji hevdu re pirs kirine gelo em vana kî ne kî ne? Dibînin ber bi çiya ve diçin û her tim giyayan hildibijêrin ji xwe re çêdikin dixwin. Û paşê paşê gelên Sovyetê gotine wan gelên ku ji giya hez dikin. Ber bi ciyên ku giya ve heye li wê derê diçin. Yanî em gelek qîmetê didin giya û di penêrê Wanê yên navdar de jî em dîsa giyayê dibînin. Ez jî eslê min jî Rûsyayê hatime, ez jî Qafqaz im. Para? Goşmenê Qafqazê me, ez hatime diyarê Qerecdaxê, Qerecdaxê em hatine Wanê. Giha jî eva. Wê jî bi xwe ji xelkê a ev ya agahiyek hînû zan. Baxere bax. Baxere bax agahiyek din. Evet. Şekir ben jî qend qend yê Wanê ye, çay jî kirtlame ya Wanê ye. Hemû bi xaş be bi qehwatê re em dibêjin dimis toşav. Belê. Dimis dimis jî dimisê jî yê Wanê ye yê Bahçesarayê ye yê Meksê em dibêjin Meksê. Belê. Tev aydê Wanê ne ne? Hemû aydê Wanê ye qehwatî ya Wanê ye. Ez çûme Amerîkayê xwişka Cenan xanima Cenan Amerîkayê pê nigê me kir got gote min I am sorry. Belê. We xweş bikî Min nizanbû sorî çi ye. Min jî gotî ma tu kor î. Baxere bax. Baxere bax. Ama ez yê xwişka here bêjim. Qehwaltî em dijin bacî xwişk e. Belê. Weyne? Erê wisa ye. Em dijin mirîşk jî tawûş mirîşk e. Erê. Em dijin qurût keşk e. Turûm jî meşk e. Ew kesê ku Tirkiyeyê de qehwaltiya Wanê ya heqîqî nefiroşe, xwedî riyê wî ya reşk e. Nifirek çiqa mezin bû. Yên ku hate başa dikin bira bi baldar bin. Qehwaltî, qehwaltî ez çend cara çûme Amerîkayê em hemû dinyayê geriyan, em hemû fuara geriyan bo xatira Wanê bo xatira taştê. Wanê jî ticaret sanê odasî. Yanî ticaretxana sanê odasî û Wanê mezin. Başqanê me Necdet Takva beyefendî. Ew jî Xwedê jî razî be mektebxandî ye, zaf mektebxandî ye. Me Guinness ema Guinnessa rekor. Belê. Yanî zaf hevatina wî, qerebalaxa wî, çêtina wî, gotina wî wanê ya 51000, 52000. Belê. Meriv Nêzî 52000. 2000. 51793 kes. Saeta xweş. Saeta xweş. A te jî. Her bêj xweşa Cenan. Eva hatib qehwatî me qehwatî bi tunê wanê jê bû xweyî. Tirkiya me bû xweyî. Tirkiya me heşer bû, wan me heşer bû. Hemû kes bû sefeberîk. Belê. Dê ewladê xwe daxwît. Bû qehwe, bû taştiya wanê. Belê. Ama niha ji qeş em lema dibêjin min belkî guhdariyê me jî min belkî zêde xeber da bila heqê xwe helal kin. Lema min got ew kesê ku taştiya heqîqî nefiroşe gerçeka wê ya, rasta wê ya. Ya lewra vika biye marqeyek. Taştê Wanê biye marqeyek, rûmeta marqeyê ya Wanê. Lê belê hin kes di bin navê em bibêjin taştê Wanê de heywanan salonan vedikin. Hejmara van yan keyan jî zêde bûye em ê bîstek din dema em rûnên em ê di derheqê vê yekê de jî biaxivin. Li ser navê taştê Wanê xwarinên cûreyên ne baş didin û paşê jî di nav xelqê de dibêjin ê taştê Wanê ne hewqas xweş e. Ji ber vê Xanima cire, win jî vê nefret kir. Ew min diêşîne, ew min aziz dike. Gelê waniyan tevî diêşîne. Ez hemû wî diêşîne. Qehwaltî ev e, bira bibînin. Taştê ev e, bibînin. Bi hevdu re bibînin. Bisa em dîsa. Şevê xwe vekin. Ez ji xwe vêga em îdare nekim, mêvanê me jî bawer im vêga dibêjin kengê sohbet biqede, bername biqede. Hemû kes da xatira xwe da wane wanê da. Em êrişî xwarinê bikin. Wane wanê da, wanê da em 25 hev qehwaltî salonî hene, taştê xwe hene. 25 hemû hev rindtir in, hemû hev baştir in. Hemû hev daha delaltir in. Bira bê wanê bibînin, bira bê wanê ka sadece qehwaltî nîne. Bira bêje wanê kilîsa wanê bibînin, bira qela wanê bibînin, bira pişika wanê bibînin. Pişika en dunya de xweş bi çavekî wî, çavekî wî hişê yek zer. Bi tenê cîhanê. Başka tune. Sika wanê wisa ye. Em ê li ser van yekan jî biaxivin vêga Kekê Yusuf. Carekê din ve vêga me got gelek delal in, gelek xweş in, cûreyên din hene gelek dewlemend, sifreyek dewlemend heye. Em yek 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 bi yek dîsa bidin nasîn. Vêga me got belê me hingiv, miltoxe, yên ku nizanbin helaw heye. Helaw. Helaw. Ya tiştekî gelek balkêş e. Helaw zaf baş e. Hê, helawê çawa yên amade, hazir ku em dibêjin di danûstendinan de wek ku em bêjin market ku eger hemû kes fehm bikin, marketan de em hêsanê diçin dikirin em datînin ser taştê. Lê belê van helawên bi taybet ku kedek mezin em zanin jin pîrek vê yekê baş dizanin. Kedek mezin tu didî di dema çêkirina vê helawê de bi tenê êvaran wek şêrînayê em çêdikin lê belê hûn taştê de jî. Em her taştê helawa me heye, mirto heye, qewit heye. Ev ya Wanê ye. Penîr yek dijin toraq. Te toraq nêrî, toraq jî hindu wê de kişniş heye. Dîsa em dibînin weke baharatan dibînin. Bîber heye, ew jî bi gel rûyê nivîşk. Belê. Ew jî dîsa di hemû tiştan de. Bi gel kadê, bi gel rûyê nivîşk, bi gel ew kê tê xwarinê. Em tînin, em tînin bêmanî hindurê vê vila dikin. Belê. Rûyê nivîşk. Turaqê va em jê dihesînin, em qapat dikin bi jê bûya bi gel çayê. Bi gel çayê ji xwe çay jî bê sinûr e. Çay bê sinûr e. A kek Yusuf qe nebe. Wala pir dilê min çûye. Ez hew îdare dikim. Vêga bêjim baje ji xela ji xelayê reviyayê çi bûye ji ba. Canan xanim ev jî vî te re bi te biçim. Xanima Canan ev me programê ez jî programê dikim. Ez îro zaf heyecanî me. Programa te jî xêlî be. Gelek spas. Kelecan tune ye. Yani. Keskê min jî hene. Zewicî ne. Heft hev neviyê me hene. Ez jî vêya dikim. Maşallah. Xanimeke min pir delal heye. Ez 41 sal jî zewicî me. Em silavê xwe ji wan re dişînin. Bi tû merîfeta vî îşî jî xanima min e. Maşallah. Ê xanimek wisa heye te çi bixwazî kekê Yusuf? Ez cakê me dinê ez ê cakê enê wê bistînim. Ji bo çi re? Ji bo çi? Ez jê ditisim. Bak hele bak evet. Divê zilam tev ji jinan ji pîrekên xwe bira bitirsin. Evet. Ew belê ku camê be berê camê be gerek ji gah bitirse. Bak hele bak. Ev kekê Yusuf dîsa sa gotinên girîng. Berê zilam bitirsin eger hûn bitirsin belê encamek xweş derdikeve. Newsa. Îşê îşê baş bike. Taştê wisa dê li benda we be bitirsin. Tirs baş e. Baş. Encam tiştek wisa derdikeve. Ew ji henek bû ji xwe. Hêk hene lê belê sê cûrek hêk hene. Hêk hene. Ev sucux. Kurdî em sucuxê sucuxê em sucux bişin. Ev bişin sucux. Be hemû kes. Hêkê gunda ema hêkê gunda gerçek hêkê gunda. Ay. Tev ji xwe Zerkawî zer be. Zerkawî zer be. Sucuxê yê Wanê ne. Wanê van et heye yê Wanê ye. Qawirme jî em dijî qelî. Bilê. Qelî jî disa qelî ya hêka ye, qelî ya Wanê ye. Qelî bi piranî mesela herêma me zivistanê pir tercîh dike. Isane xebate, isane xebate ema Wanê de danzdeh heyva em didin qehwaltiyê de qelî didin. Qelî berê. Welleh hûn xelqê Wanê tama devê xwe zanin. Em a be em jî. Hûn gelek zanin û jiyanê jî hez dikin. Em bo dinyayê bo Tirkiyê hene. Ev jî hêkerûn jî gel domatêzê em melemen dibêjin. Tabî bina her de ye ema va daha değişixe. Meleme em tînê rendê dixin em hundir rûnê nivîşk gel rûnê nivîşk ema disa jî hêkê gunda. Dîsa hêkê gunda. Ji xwe welatiyek wiha şîrove kiribû di dema çapemeniya civakî de digote li Wanê hûn bi tenê hêkekî Wanê jî bişkînin têr û bes e. Ewqas bi tehm e ewqas bi xweş e. Yani em dibînin hem çawa em bibêjin van cûreyên xwarinan ji şîr yan jî ji rûnê nivîşkê ew çi ye dîsa ji xwezaya Wanê. Zaf xweş xeber de zaf rind gotiye. Em dibêjin ota Quranê xwendiye. Bira dewam bikin. Eva jî gul reçel e. Reçela gula. Gula ye. Ya Edemê tê ye gul gulê Edemê tine. Gul xaşa Wanê reçela xaşa Wanê taştê xaşa Wanê. Her bêjî wan, her bêjî Xwedê, her bêjî qehwaltî, her bêjî taştê, her bêjî hebûn, her disa bêjî biratî, bê xaş, xaşitî, bê camêrtî, bê hevaltî, İnşallah, bê inşallah. barêş, bê xaşî, bi hemû bira xaşî başî be. İnşallah. Hemû Yani hem li herêma me bi taybetî û em Dinya dibêjin xweş giştî e. welatê me ewqas taybetmendiyên ewqas xweş hene. Em dibêjin delal, cûr bi cûr, xweşik yanî Her tiştê ji her alî ve, ji alî xwezayê ve, ji aliyê me got Wanê ku me got adeta wek muzeyekî ye. Em qîmeta van yekan bizanibin, em xwedî lê derkevin û çanda me, kultura me em bidin nasîn. Di rêzê de penêrê me heye, penêrê me. Penêr örgü penêr dibêjinî. Belê. Penêr ta gulî ya. Gulî ça örmêş dikin ev jî örgü penêr e. Penêr jî hemdolsun Wanê çêdibit. Belê. Ama Tirkiyeyê jî heye ama tama Wanê ye. Eva yê guhayê Wanê ye, yê çiya ye, yê doğal e, yê xas e, yê saf e. Tiştek niha tune. Ev penîr jî doğal penîr e, ev jî örgü penîrê Wanê ye. Xwezayê ji ber vekê gelek bi qîmet e. Cakê din me zeytûnên me jî hene. Na zeytûn ev ne yê Wanê ne, me bû qetaştê haniye. Erê. Xêncî zeytûn, xêncî zeytûn ev hemû yê Wanê ne. Tev yan ji xeynî zeytûn. Xeynî zeytûn. Tiştek nabe em ê zeytûna efû bikin. Zeytûn Bira jî ji Wanê be. Zeytûn jî balê kesê jî dibe Edremitî hem dostên Wanê jî Edremit heye. Zeytûna Edremitê jî gelek bi navdar e. Bi nav û deng e. Bak hele bak. Binêre ka binêre. Evet. Belê taştiya me wiha ye. Yani ev dîmen têr dike meriv têr dibe. Meriv dîmenê Em ê daha xebetin me ji defter kitabê jî nivîsiye. Hemû taştê xwe me hemû têya nivîsiye. Tarîfê wê ya, bi navê wê, bi mitoxa çi ye, qavû çi ye, çi çêdibe. Me hemû têya nivîsiye. Gelek baş e ka em bidin nîşandan ew ê çawa bigihîjin vê? Ê ku Çawa bixwazin, çawa bixwazin baxelebakh.com Yusuf Qonax bixwazin. Kesinlikle bütün tarîfa wê ya bo Tirkiye ye, bütün tarîfa wê jî bi gotina we, bi araciya. Televîzyona we em ê xwedê hez ke kî bixwaze em bişînin. Şimdi qehwaltî ya Tirkiye ye. Belê. Ata me Wanê aşmiş kir em ya Tirkiye Tirkiye jî bo xweyî da ama nav navê Wanê ye taştê xwarina wê Tirkiye. Belê. Tenê ne Tirkiye dinyayê dî vê yekê qebûl kiriye di kete pirtûka rekoran ya Guinnessê. Yanî Amerîkayê we têk bir. Êdî em bibêjin çi? Xwedê hez bike êdî te dawet kir Wanê kim. Oda başxanê me jî Serok Necdet Takva Yönetim Kurulu Başkanı Tişe Duasî em ê Xwedê hez ke îcar jî Dünyayê de en cehda mezin cehda Wanê ye. İkinci dünya ikinci ye. Ya Türkiye birinci ye. İskele heft kîlometre. Xwedê hev bîne em ê wî heft kîlometre taştêxanê vekin, em ê sofra xwe vekin, em mêvanpehver in, em ê Xwedê hez ke bi tûn Türkiyeyê dawet bikin. İnşallah em ê bi te jî Ekîba te jî xwedê hez ke em ê we jî hakem welat gazî kin. Belê me sozê stand ji mêvanê xwe em ê biçin Wanê heft kîlometre em ê şahidiya wê yekê bikin. İnşallah em ê Gelek baş be. İnşallah. Belê gelek baş bû me bi hev dû re nas kir. Sifreya dewlemend ya navdar ya bi nav û deng ya meşhûr ya Wanê. Bi hev dû re cûreyên xwe Eva eva Anqerê jî heye. Eva Anqerê jî heye. Ev ciyê me Anqerê jî li Çankaya Dördüncü Cadê heye. Her zeman bixwazin dikare me wan haniye vira. Belê. Wanê jî ema taştêxane Wanê xweş e. Her çiqas cihê me Anqerê hebe hemû kes em dixwazin em dibêjin roj bi günü birlik roj roj bi teyarê têne Wanê qehwatiyê dikin teka dizibirin têne Îstanbulê, Anqerê, Îzmîr, Antalyayê. Xweziyê pereyê hemû kesan e wina bi balafirê ji bo taştê çûne Wanê. Lê belê derfet dema ku tune be meriv neçe wê derê em dibêjin paytexta taştê ye. Ya wan wiha ye. Meriv dixwaze li cih de bixwe lê belê li van deran jî heye. Ji xwe li giştê Tirkiyeyê jî bera bûye. Em ê niha jî derheqê vê kê de biaxivin. Kekê Yusuf em îcar rûnên derheqê vê kê de biaxivin. Belê temaşa wan îcar bi hevdu re me taştiya navdar meşhûr ya Wanê nas kir. Her cûreyên vê sifrekiyê em ê di derheqê.